ji bo Deborah Tice di van 10 salên borî da ramanekê her çirkeyek dagîr kiriye. Kurê wê Austin. Rojnamevanê serbixwe û serbazê berê Amerîkî ku xelat wergirtibû di tebaqa 2012 de li Sûriyê winda bû. Malbata wî û berpirsên Amerîkî bawer dikin ku Tice li Sûriyê girtiye. Hikûmeta Sûriyê tu carî bi eşkerî lêmokir nehatiye. Washingtona paytext niha ji bo vê malbata ji Houstona Texasê pir bernas e. Dayîkê di dema sê serokên Amerîkayê de şer kir ku Austin bîne malê. Her yıl bijartin tevlîheviyê ke û divê tiştwerên guhertin û divê em kesên nû bibînin. Divê em nas bikin ku ew çi xas di nava rewşê de ne. Tice tenê rojnamevanê Amerîkî ye ku li derveyî welat ji ber ragihandina xwe hatiye girtin. Li gor yaneya rojnamegeriyê ya niştimanî li Washingtonê ku rêveberê wê Bill McCarran dibêje gava hikûmetek nûçegihanekî biyanî digire wê yek armanc heye. Bêdengî. Ya ku gelek hikûmetên rojnamewanan dîl digirin, dixwazin ew e ku nîqaş nebe. Dixwazin tiştek nebe. Dixwazin gel vê rastiyê bîr bike ku wan ew kes girtiye. Ji ber ku ew vêyekê bu armancekê dikin. Yaneya rojnamegeriyê ya niştimanî piştgiriya malbata Tice dike. Doza Austin dijwar e ji ber ku me ti wan 10 salan da ev nedîtiye û tiştek jê nebihîstiye. Azadkirina marînê berê Trevor Reed di Nîsanê de wekû beşek ji veguhestina girtiyan bi Rûsyayê re hin hêvî anîn. Serok Joe Biden dema ku di Gulanê de bi malbata Tice ra kom bû wî behsa doza Reed kir. Wezareta Derve dibêje ew hewla hemî riyan dide ji bo ewlekirina vegera Austin. Deborah dibêje Biden jê ra got ew pabend e bi ewlekirina azadkirina Austin. Tiştên wî di gotin pir xweş bûn. Gotin bo dê û bavekî xweş bûn. Lê Austin pêwîstî bi kiryaran heye. Di vê navberê de xanim Tice hin jî hêvî dike û xeyal dike ka dê siberoca kurê wê çi be. Austin gelek bijar hene dema were malê û ez tenê dibînim ka ew çawariya xwe ji nû vê diyar dike. Piştî girtîgeha hemî salên xwe yên sihî ku demeke pir girîng e. Nemaze bo mêrekî. Nêzîkî 10 salan piştî windabûna wî, malbat û alêgirên wî têkoşîna xwe didomînin da ku Austin Tice neyê jî bîrkirin. Raporta Sîrwan Qiço, Salih Demîcer, Dengê Amerîka.